Belê bînerên me, Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî ji Konferansa Ciwanên Neteweyî yên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Ewropa dimînin peyamekî bi dîmen şand. Mezlûm Ebdî gelekî behsa rola ciwanan dike di parastina destkeftiyan de dibêje, Parastina destkeftiyan erkê ciwanên Kurd e. Her wekî vê yekê jî dibêje ku Sûriye êdî nema Sûriya berê ye pêwîst e ku êdî sîstemeke nenavendî were avakirin. Di heman çarçoveyê de vê yekê jî tîne ziman ku ew ji her tiştî re amade ne û di heman demê de naxwazin ku şer derkeve. Ciwanên me yê ciwanên me Rojava ên Ewropa piştî ciwanên Tirk di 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 mijara tevgerkirina wan de dewazî heye. Îro hejmarekî mezin çêbûye, deh hezaran, sedhezaran însan derkê kom bûne, lê belê xwe ji ber xwe tevger nekirine, rêxistina xwe çênekirine bandorê wan kêm e. Ji bo ne berê eks ji bo ku em erka xwe rakin gerek ciwan tevgera xwe çêbikin, rêxistina xwe çêbikin, karibin xwe perwerde bikin, xwe zana bikin, hevdu nas bikin, hevdu re hereket bikin, piranê xwe derxînin, karê hevbeş hevdu re bidin meşandin û di biriya xwe tevgerkirinê re karibin erkê xwe jî rabin. Bê tevgerkirin ne mumkîn e însan karibe bi erkê xwe yê netewî tê rabin. Ji bo navê.